Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pasin her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayên ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê. 25 ê meha Îlonê ji sala 2019 a roja çarşemê û 26 ê meha Muherremê ya ji sala 1441 ê piştî hicreta Pêxember aleyhî selatu weselam Li Camiya Qerepêçê bi Mala Mislim re vê dersa hat xwênin ji kitaba Eqîda Tewhîdê. Camiya Xelîle. Camiya Xelîle. Min jî got Camiya Qerepêçê. Belê ji bo ku em zaf 14 sala bi Qerepêçê, gundê Qerepêçê ê gundgeh Hacî Bedriya. Xwe Teala ji wan razî bê em gundê wan mane me malatî kiriya. Îdî hê jî qerepêçê li ser zimanê min e. Belê. El-inhirafu fi hayatil beşeriyetî. Derketina ji riya rast di heyata di jiyana beşeriyetê de. Yanî însan Bi çi hawayî ji riya rast derdikevin, ji riya Îslamê derdikevin di behsa wê de ê bibêjin. Xeleqallahu l-xelqe li-ibadetihi. Xwedê Teala mexlûq Ebdê xwe ji bo îbadetê xwe, ji bo ku jê re îbadet bikin wa çêkiriye. Yanî Xwe Teala însan ji bo çi çêkirina? Mexlûqat, cin û însan çêkirina ji bo ku jê re taet û îbadet û teslîmiyetê bikin. Û ji bo vê yekê jî we heyye'e lehum ji wan re hazir û amade û berdest kiriye ma yu'înuhum tiştê ku alîkariyê bi wan re bike aleyha li ser vê îbadetê. Yanî ji bo ku êdî însan jî îbadet karibin ji Xwedê re bikin, bi çi alîkarî û îhtiyacî û pêdiviya wan bi çi heye, ji wan re hazir û amade û berdest kiriye. Min rizqihî yanî rizqê wan dê wan. Yanî Xwedê Teala rizqê me dê me ku em çi bikin, deqen em karibin îbadet ji Xwedê Teala re bikin. Yanî weke niha her dewlet miletê xwe dikişênê eskerî dibê werin eskeriya me bikin. Wextê ku însan diçin ji wê dewletê re eskeriyê dikin, dewlet razana wan, xwarina wan û cilê wan û her tiştî, her îmkanatê nadê ber destê wan. Wê xwarinê wa û cila û wê razanê û wa îmkanatê ku dê wan ma belaş didê wan. Divê hûn ji min re xizmetê bikin û nobetê bigirin, hûn ji min re herbê bikin. Min berê we da ku dirê hûn ê ji min re li wê dê bişixulin, ez ê vî xwarinê, vê razanê, va cila û va sîlaha ez ê bidime we. Nexwe belaş nadê. Haydê Xwedê Teala jî ji bo ku em jê re taat û îbadet bikin ev qa rizq daye me. Û dîsa Erê me teşbîha wê kire bi eskeriyê, ji bo ku mesele were fehmê, ew xwarina ku li eskeriyê didin ne dewletê ye ew xwarin çêkiriye, ew şîn kiriye, ew team, ew fêkî, ew dexil ne bi darava wê çêkiriye, ew genim, ew savar, ew fasûlî, ew nehk, ew goşt, ew team, ew fêkî. Evana ne dewletê çêkiriye. Ew cilê ku di diyê de ne dewletê ew pembû ji erdê şîn kiriye. Mesela digel ku nê wêne jî va tişt yê Xwedê Teala şîn kiriye. Ji bo ku dewlet didê dibê tê ji min re xizmetekê bike ez belaş nan bita. Ha dê îdî Xwedê Teala ev qa rizqê ha ji me re şandiye baranê dişênê, dexlê şîn dike, team û fêkî û dara şîn dike. Erê naxwe însan Ji bo ku ji Xwedê Teala re îbadet bike Xwedê Teala hemû îmkanat anîne ber destê wî jî. Xwedê Teala dibêje Wema xelaqtul cinne wel inse illa liya'budûnî. Sûretê Zariyat ayet 56 û heta 57 58 dibê min cin û însan ancak ji bo ku ji min re îbadet û teslîmiyetê bikin wa çêkiriya. Ma urîdu minhum min rizqin ez ti rizqekî ji wan naxwazim we ma urîdu en yut'imûnî wan naxwazim ku xwarinê û team jî bidine min. Lewra îhtiyacam pê nîne. Înnellahe huwe'r-Rezzaq. Yê ku rizq dide Allah e ne kesî dî ya. Zul-Quwwetil-Metîn. Xwedî qewet e û El-Metîn. Ew qeweta wî bi hemû tiştî dikeve. Naxwe wennefsu bifitratiha yanî fitrata însanî îza turiket dev jê berdê mudaxeleyê fitrata însanî got neke kanet muqirreten lillahî wê ji Xwedê re îqrar bike bil îlahiyetî ji îlahtiya Allah re wê îqrarê bike. Wê bêje Allah îlah e ku em jê re îbadet bikin û muhîbbeten leh wê hez ji Xwedê bike û yê îbadet jê re bike û ti şirîka jê re çênake. Naxwe wextê ku însan Kes eleqa xwe pê nênê. Wî bi xwe bi xwe bihêlê di fitreta wî de, di mîjiyê wî de, di aqlê wî de, di hişê wî de ku yekîtiya Allah qebûl bike û hecê bike û jê re îbadet bike û şirîka çêneke. Lê belê welakin yufsîduha wê însanî xira dikin û wî ji rê derdixin. Çi? Ma yuzeyyinu leha şeyatînul insî wel cinnî, Ew tiştê ku şeytanê insî û cinnî jê re dixemilênin û xweşik dikin, li ber çavê wî xweşik dikin, ha ev tişt wî ji rê derdixin. Bîma yuhî ba'zum îla ba'zin zuxrufel qewlî, Ku ev şeytanê insî û cinnî wa gotinê avzêrî wanê batilê lê ku di sûretê heq de. Jevra wehî dikin û jevre dibêjin û hevdu şîret dikin va gotinê avzêrî yanî a batil in a pûç in lê wilo dikine kirasekî xweşik de û gotinê xwe bi şiklî reklam dikin aha bi va însanî ji rê derdixin. Naxwe fettewhîdu merkûzun fil fitretî. Tewhîd yanî bawerkirina bi yek îlahî, îlahê Allah, ew ya di fitreta însanî de hatiye bicihkirin. Şirik tari'un ve dexîlun aleyh vê dawiyê îdî însan şirîka ji Xwedê re çêdike. Naxwe di fitreta însanî de heye ku îbadet ji yek Allahî re bike, ji Allah tenê re bike. Di fitreta wî de weke orjînal ew e. Lê îdî vê dawiyê şeytan dikin ku ew însan şirîka jê re çêke, şeytanê însî û yê cinnî. Mesela ava şeytanê însî dikine serê wî de dibê em însan bi xwe bi xwe mê qanûna çêkin demokrasî û layîqliqê, komûnîzmê û sosyalîzmê her yekê ji xwe re fikrekî derdixin. Em xwe bi xwe mê qanûnê xwe çêkin, qanûnê Quranê ê beriya niha bi 1400 salî ne bi kêrî me nayên. Em ê gotinê wilo xweşik spehîna. Hakimiyet, egemenlik bila ji milet re bê, a bi va gotina însanî ji rê derdixin, dike ku milet dikine şirîkê Allah. Yanî milet xwe bi xwe xwe dike şirîkê Allah dibê em ê qanûna çêkin. Xwedê Teala wiha dibêje Sûretê Rûm ayet sih, Feaqîm wecheke liddînî Berê xwe bide dînê Xwedê Teala. Berê xwe, îstîqamet, bide dînê Xweda henîfen û meyla xwe bide dînê heq tenê berê xwe ji ba dînê batil û pûç weke demokrasiyê, weke layîqliqê, weke filehtiyê, yehûdîtiyê, komûnîzmiyê, sosyalîzmiyê, hîndûîzmiyê, ateîstiyê berê xwe ji ba dîna bizîvirêne, bide dînê heq yê îslamê. Fitratallahî letî feterennase aleyha wê xulqiyeta ku Xwe Teala însan li serê xulqandina. La tebdîla lî xelqillahî ji xulqiyeta Xwedê re kes nikare guhertinê bike, guhertin jê re nîne. Hedîseke Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje, her zaroka ku diwelidê, zaroka mislimana jî bê a kafira jî bê ferq nake, her zaroka ku diwelidê ew li ser fitreta Îslamê diwelidê. Yanî di fitreta wî de, di xulqiyeta wî de heye ku îbadet ji Allah tenê re bike û şirîka jê re çêneke. Lê belê fe ebewahu dê û bavê wî wî dikine Yehûdî ya wî dikine Fillah ya wî dikine Mecûsî. A. Naxwe Aslê zarwê Adem yanî zarwê Adem aslê wa li ser çi çêbûwa? Li ser tewhîdê û yekîtiya Allah çêbûwa. Dînê heq li ba Xwedê Îslam e. Inne dîne indellahil Îslam. Li ba Xwedê Teala dînê heq û meqbûl Îslam e. Kesê ku ji xeynî Îslamê xwe bi dînekî dî bigire, li pey dînekî dî here, jê nayê qebûlkirin û di axiretê de ew ê bibe ji wayê ku xisirîne. Yanî dîn çi ye û tiştê ku miho di qural û nîzam û qanûn jê re hene, tu wa qanûn û nîzama tu qebûl bikî. Tu kêjan qanûn û nîzama li xwe qebûl bikî, te ew ji xwe re kire dîn. Ê demokrasî, layîqlik, komûnîzm, sosyalîzm, her însanekî, her dewletekî ji xwe re qanûn û nîzam li çêkirine, herekî dînekî wa heye. Ê dînê Xuda jî heye, yanî ji dînê Xudê re jî Xwe Teala jî hine qaîde û qural û qanûn û nîzam danîne. Haydî ji va qanûn û nîzama yanî ji va dîna, dînê meqbûl li ba Xwedê kîjan e? Qaîde û quralê ku Xwedê daniye, dînê ku Xwedê qebûl kiriye ku Îslam e. Erê, bavê me Adem jî li ser vê dînê Îslamê bû û çiqa pêxemberê got pey wî re û zuriyeta wî heta zemanekî dûvdirêj jî Hemû a li ser vî dînê Îslamê bûn. Rebbê Alemê di sûretê Beqere ayet 213 de wiha kerem dike, Kane nasu ummeten wahideten. Însan hemû yek ummet bûn. Yanî li ser dînê Îslamê bûn. Peyre febeasallahu nebiyyîna xwe êdî wextê ku însan hindo hindo ji te bi wî dînê Îslamê qerehan û her yekê xwe bi dînekî girtin, êdî Xwe Teala ji wan re pêxember şiyandin, mubeşşirîne we munzirîne, got mizgîniyê bidê wan û we munzirîne û hişyariyê, mizgîniya cenetê bidê wan û hişyariya tirsandina ji agirê cehenemê bidê wan ê ku îmanê newênin. Naxwe şirka ewila ku peyde bûa û ji rêderketina ewila ku ji eqîda sihîh, ji dînê rast berê xwe guherandina di qewmê Nûh. Aleyhisselam. Ewila ewil piştî babê me yê Adem re heta qewmê Nuh nehat û qewmê Nuh ew ji rê derketin. Nava Nuh aleyhisselam Resulê ewila bal insana ve hatiya. Piştî ku şirk, dînê şirkê di nav wa de peyde bû, êdî Xwe Teala got çi? Inna ewheyne îleyke ya Muhammed me ji te re wehî şiyandiya kema ewheyne îla Nuhin wê çawa me wehî ji Nuh re jî şiyandiya û wennebiyîne min ba'dihî û ji wa pêxemberê piştî Nuh re jî. Sûretê Nîsa ayet 163. Naxwe piştî bavê me Adem re Resûlê ewil ku hatiye ji însana re ji bo ku însana dînê şirkê çêkiriya û ji Xwedê re şirîk çêkirine û pêxember ji wan re hatiye Nuh e. Kurê Ebbas Xwedê jê razî bê dibê navbera Adem û Nuh deh qern in. Yanî hezar sal. Deh qernê me her qernekî sed sal yan kê hezar sal. Navbera bavê me Adem navbera Nuh pêxember hezar sal e. Kulluhum alel îslamî. Evane hemû li ser îslamê bûn. Lê belê piştî wî re însana dev ji îslamê qera û xwe bi dînê şirkê girtin, wî di xwe tala ji warê Nuh şiyan. Nuh pêxember jî hezar kêm pêncih salî di nav wa de ma. Îbn Qeyyim Xwedê jê razî bê wiha dibêje, Dibê hazel qewlu huwe sewabu qet'an. Tamam. Bê ev gotin gotina rast e. Fenne qîlate û bê kurê Ka'b yanî fî ayetil Baqeretî feixtelefû febe'asallahu nebiyyîna. Ev feixtelefû di vir de heye. Kane nasu ummeten wahideten însan yek ummet bûn peyra îxtîlaf kirin yanî dev ji vî dînê îslamê qerehan her yekê xwe bi dînekî girdî dê Xwe Teala ji wan re pêxember şiyan. Di ayeteke dî de eynî weke vê mana wê tê fêhmkirin di sûretê Yûnis ayet 19 Wa ma kane nasu illa ummeten wahideten Însan yek ummet bû. Lê belê wa însana çi kir fextelefû her yekê bi rêkê de çûn her yekê xwe bi tiştekî girtin êdî Xwe Teala ji wan re pêxember şiyandin. Naxwe ji vê ayetê me çi fêhm kir? Ev ayet û yê weke vê ayetê. Ayeta sûretê Beqera û ayeta sûretê Yûnis ayet 19 Sebebê ku Xwe Teala pêxember şiyandina ji bo ku însana dev ji dînê heq yê Îslamê qerehana erê dînê rast ku Îslam e dev jê qerehana her yekê xwe bi rêkê girtiye her yekê xwe fikrekî girt êdî Xwe Teala ji wan re pêxember şiyandin. Weke ku wextê ku Ereb jî li ser dînê bavê me Îbrahîm bûn. Ewil Ereb li ser dînê bavê me Îbrahîm, dînê Henîf bûn. Li ser dînê Îslamê bûn. Wextê ku êdî Emrê kurê Luhey ê ji qebîla Xuzeîya hat û çû welatê Şamê, mêzan ku li wan re însan pût û senema çêdikin û xwe bi îbadet ji wan pûta re dikin, wî jî pût û senem xwe re anîne Mekkeyê û êdî hindo hindo însana ji wan pût û senema re îbadet kir, wî dînê bavê me Îbrahîm xira kir. Ve celebe el-asname îlâ ardil ereb û wî ewil senem anîne nav erda ereba û anîne erda Hîcazê û êdî ji xeynî wa îbadet ji Allah ji xeynî Allah îbadet ji wa re hate kirin û şirk bela bû li va welatê muqeddesa û li derdora wî welatê Hîcazê heta ku êdî Xwe Teala pêxemberê xwe Muhammed xilasek û dawiya pêxembera Muhammed ji wan re şiyan. Êdî wî Muhammedî dawa însana kire bal tewhîdê ve û dawa însana kir ku werin li pey. Dînê Îbrahîm û îtîbaê mîlletî Îbrahîm û li pey şopa bavê xwe û dînê bavê xwe Îbrahîm herê. Û we cahede fillahî heqe cîhadî û Pêxember aleyhissalatu vesselam di riya Xwedê de cîhad kir heqê cîhadê. Yanî bê heqê xebat û cîhadkirinê çi bû Pêxember aleyhissalatu vesselam di 23 sala de xebat û cîhadeke tam di riya Xwedê de kir. Heta adet eqîdetê tewhîdî heta ku careke dî di wê dewra cehaletê de di nava wê şirkê de eqîda tewhîdê bi cih bû vegeriya û miletê yanî dînê Îbrahîm Heta ku vegereha û pêxember senem şikandin û Xwe Teala bi wî dînê xwe timam kir û nîmeta xwe ya Îslamê li ser dinyayê li ser insana timam kir. Di nava 23 sala de li ser destê pêxember aleyhissalatu vesselam Xwe Teala dînê xwe timam kir. We saret ala nehcihî û li ser şopa pêxember meşiyan el qurunul mufaddaletu ew Dewra qenc, ew qernê qenc di serê vê ummetê de, yanî serê ummetê piştî Pêxemberê aleyhissalatu vesselam qernê yekê, qernê duwa, qernê siya, avana jî qernê qenc û baş in, ew jî li ser şopa Pêxember meşiyan heta ku êdî cehalet hin bi hin di van esrê dawiyê de êdî cehalet dîsa bela bû û ji virdewê de. Ji vir dewê de tiştê batil ketine nav Îslamê de, we dexele dexîlu mîne diyanatil uxra û ji van dînê batilê pûçê ê beşerî heta ku êdî hindo hindo ketine nav Îslamê de û dîsa şirk vegeriya. Li gelek welatê muslimana feade şirku île kesîrê min hazîl ummetî dînê şirkê li dîsa nav gelekî vê ummetê de bela bû bi sebeb çi? Bi sebebê duat dalaletî bi sebeb van kesê ku dawa xelkê dikine bal dînê pûç û batil ba û bi sebebî bînar alel qubûrî û bi sebeb ku li ser qebra Xanî çêkirin. Mesela yekî wa mir, qencekî wa, şêxekî wa mir û êdî çûn ser li ser tirba wî qubek çêkirin û êdî xelk çûne ser wê qubê û êdî li wê dirê ji wê ji wê meşayîxî ji wê qebrê dua xwestin û mutemessîlen fî te'zîmil ewliyayê we salihîna. Yanî orneka wê bi çi çêbû? Veya ku qencê Xwedê û weliyê Xwedê hengî qedr û qîmetê mezin dane wa, û hengî hej wa kirin heta ku êdî li ser tirba wa avayî çêkirin û ji xwe re kirine êdî pût ku ji xeynî Xwedê ji wa re îbadet werê kirin, texlît texlîtê ku xwe pê nêzîkî Xwedê bikin. Çine cem wa tirba dua dikin, hewara xwe digihênine wa, li cem wa tirba heywana digurênin û nezirê dikin. Dibê min Şêx Mominê re min qewl kiriya ku mesela ev Nexweşiyê min rehet bibe ez ji bo Şêx Mominê ez heywanekê bigirînim. Bi xêra Xwedê û Pêxember ew Şêx Mominê. Nede Şêx Mominê jî dikê nade. Ya filan meşayîxî. Erê. Wê dî ji vê navê vê şirka xwe re dibêjin heyra em xwe bi saliha xwe digihînin Xwedê. Yanî divê em ê xwe bi riya va saliha xwe gihînin Xwedê û hej wa dikin. Yanî divê em ne ku ji wan re îbadet dikin. Divê em ji wî mirî re em îbadet nakin, divê evê me gihênê Xwedê Teala. Ew li cem xwe wilo dibêjin. Ê eynî gotina muşrikan jî ev bû. Îdî vê gotina muşrikan neyêne bîra xwe. Wa jî digot çi? We nesû enne haza huwa qewl muşrikîn. Nizanin ku ev gotin eynî gotina muşrika ye. Muşrikê Mekkê jî ji pêxember re digotin, digot ma ne'buduhum illa liyuqerribûne îlallahi zulfa. Sûretê Zümer ayet sisê. Em îbadet ji va pût û senema re Em nakin îlla ji bo ku me nêzîkî Xwedê bikin. Yani digo em jî zana vana kevir in, me bi destê xwe çêkirina, ti feyde û zirara vî kevirî nîne. Lê evana yanî her kevirekî heykelê qencekî wa bû û wextê ku dimire heykelê wî çêdikirin, digo evê me gihênê bal Xwedê Teala ba. Digo ev î li cem Xwedê salih a, wê me gihênê Xwedê. Ê niha jî wilo dikin. Wa maa haza şirk ellezî weqa fil beşeriyetî qedîmen we hedîsen, Ev şirka ku ji berê va û kevne û niha û nû ketiye nav însana de, zehf fel ekseriyetu minhum yu'mînûne bi tewhîd û rubûbiyetî, zehfê wana îmana wa bi Rabbîtiya Allah heye. Naxwe şirîka di îbadet de ji Xwedê re çêdikin. Her wekî ku Xwedê Teala dibêje, Wa ma yu'mînu ekseruhum billahî îlla we hum muşrîkûn. Zehfê wana îmanê bi Xwedê nayênin îlla ku tênin şirîka jê re çêdikin. Erê îmana wa bi Allah heye. Lê ji xeynî Allahê dî tiştine dî jê re dikine şirîk. Yanî welem yechad wucude Rabbî. Kesî înkara hebûna Xuda nekiriya. Îlla nezrun yesîru minel beşer îlla tiştekî hindik ji însan e. Yanî hindekî însan înkara Rabbul Alemîn dikin. Weke Firewn û wan înkarciyê dî ê evanê eddehriyîn ê ku her tişt dibê zeman çêkiriya. Dehriyîn weke niha Doğa. Do got bê doxayê çêkiriya. Doğa yaratî. Ha doxa yaratî. Ve şiyuiyîna fî haza zemanî van komunîzm û van sosyalîzmiya di vî zemanî de û ve cuhûdun bî min min babil mukaberetî. Ava ku înkar dikin jî wilo ji quretî înkar dikin. Naxwe wêla fehum mutterrûna ew bi xwe jî mecbûr dimênin îlel îqrarê bîhî ew bi xwe jî îqrara bi hebûna Xwedê dikin fî batinîhim. Yanî di nava xwe de zanin ku Xwedakek heye lê ji eks û înada xwe dernaxinin derva. Yanî naxwe di dilê xwe de îqrar dikin. Her wekî ku Xwe Teala di sûretê Neml ayeta 14 de dibêje, We cehedû bîha înkara Rebbil Alemîn dikin lê we isteyqenetha enfusuhum lê nefsa wan yeqînî pê zanê. Zanê ku Xwedayek heye. Zulmen we uluwen ewa ku înkar dikin jî bi zulmîtî bi quretîtî yanî ji zulma xwe û ji quretiya xwe înkar dikin. Naxwe eqlê wa zanê ku her mexlûqek jê re xaliqek lazim e. Yanî çi tiştê ku hatibe çêkirin îlla yekî ku wî çêkiriye heye. Her tiştê ku mewcûd e labide ku mûcidekî wî hebe. Û nîzama vê kaînatê ewa ku wilo di eyar de ya û zebt û rebt a, wilo eddeqîq, wilo bi hesabek û eyareke hûr û kûr digerê, labide lehu min mudebbîrin, lazim e ku naxwe yek wê kontrol bike, yekî ku hekîm bê, her tiştî zana bê. Hekîm her tiştê wî xwedî hikmet bê û qudreta wî bi her tiştî hebe û bi her tiştî zanibê. Naxwe ew bi xwe jî zanin ku ev kaînata halo bê ser û binî û di eyar û nîzama xwe de digerê û tiştekî wê nelihevhatî yanî nelihev nîna her tiştekî di bin eyar de ye. Yanî zanin ku îlla hostayekî wê heye. Kesê ku înkara wê bike yan aqilê wî nîna yan jî ji quretî. Wî aqilê xwe neşixulandiya û wî xwe ehmeq kiriya, ev jî îtîbar pê nîne. Naxwe tu ji van ateîstan dipirsê dibê ma ev telefon got bê ji ber xwe çêbûye bê na. Ev programê telefonê ji ber xwe ketine tê de na. Ev tiştê di nava vê telefonê de got bê ji ber xwe çêbûna wê bê na wê henekê xwe mekin. Lê ew dibêjin wala ev kaînata ha û ev tiştê di kaînatê de ji ber xwe ve çêbûna. Di rastiya rastiyê tu mêzenî ew bi xwe jî di nava xwe de zanin ku yekî wê heye, hostayekî wê heye lê ji quretî û ji zulmîtiya xwe înkar dikin. Ji eks û înadî înkar dikin. Belê. Wa axiru da'wana an elhamdulillahi rabbil alemîn. Yekî gotî me dikare ayeta Sûretê Îbrahîm ayet 52 şîrove bikî. Sûretê Îbrahîm Ayeta 52. Ayet 52 kan mêzene. Çi? Ayet 52. Belê. Haza bela Bismillahirrahmanirrahim. Surete İbrahim ayet 52. Haza belagu linnasi. Ev Kur'an ji insana re teblîxek e. Yani ev Kur'an Xwedê Teala nazil kiriye ji bo çi? Ji bo ku ji ware were gotin, ji ware were teblîxkirin, ji ware were ragihandin, pê wene agahdarkirin û xeberdarkirin. Naxwe Kur'an Ji bo çi ya? Bela. Yanî divê ku ev Qur'ana ku Xwedê nazil kiriye bigihê însanan. Weke niha dewlet kaxizekê dişênê, ceza kî min heye, cezayê min î mesela min vergiya ereba xwe min nedaye. Ereba min derekê de di lampa sor derbas bûye. Cezayê trafîqê ji min re hatiye, trafîq wî cezayî digihênê postayê. Digihênê mala min adresa min dibê çi? Dibê helqa cezayê te heye. Yan cezayê hepsê bê. Yan cezayê tişekî dî. Dewlet çi dike? Kaxeza xwe dişênê digihênê wî însanî. Dibê bayê bila hêja te jî hebe. Divê ku bigihê destê wî. Aha. Ê naxwe Xwedê Teala jî vê Quranê şiyandiye ku bigihê însanan. Naxwe Quran divê ku ji însanan re were gotin. Belagun linnas ji hemû însanan re. Îdî hemû tiştê Quranê divê ku were gotin. Ne ku em ê ayetin Quranê ji însanan re bêjin, em hineka em ê bêjin hineka nabêjin tiştekî wilo nîna. Quran hemû divê ku ji însanan re were teblîxkirin. Însan, êdî ew însan şivan bê, gavan bê, gundî bê, bajarî bê, serok bê, qiral bê, padîşah bê, cumhurbaşqanî bê, firewn bê, nemrûd bê, kî dibê bila bibê, divê ku ev Qur'ana Xwedê jê re were gotin, di huzûra wî de were gotin, li nav çavî were xistin. Na wela em ê vê Quranê ji gundiya re bêjin, em ê ji milet û şivan û gavana re bêjin, lê em ji serokê dewletê re nabêjin, em ji mezina re nabêjin tiştekî wilo nîne. Belaxu linnasî. Ayeteke dî jî Xwe Teala ji Mûsa û Harûn re dibêje çi? Dibê îzhaba île Firawna. Dibê hene cem Firawn innehu taga. Firawn ji rê derketiya, hed derbas kiriya, zulm kiriya, hene cem Firawn. Yanî vê wehya min Vî dînê min, vî masaja min hene seraya Firewn û ji Firewn re bêjin. Êna xwe pêxember çi kirina ev Quran, ev wehya Xwedê ji însanan re gotina. Pêxember aleyhissalatu vesselam ev Quran hemû ayetê wê ji hemû kesî re gotina. Ê niha êdî pêxember neyî sax a. Warisê pêxembera alim dibê em warisê pêxemberan a. Ê gelî alima hûn dibê em waris in ê de kerem kin xwe bidine pêş. Bê pêxember çi kiriya û hûn jî herin vê Quranê ne ji gundiya re tenê re bixwênin. Û go we got jî hemû ayetê wê ji hemû kesî re bêjin Raste rast xîtabî ji ê berjêr heta ê berjor. Ji gundiyê xwe dest pê bikin, ji şivan û gavana dest pê bikin heta bigê serok û beqan û başbeqan û cumhurbaşqanî û qirala û padîşaha û sultana hemiya divê ku hûn bêjin. Ji xwe heqa ewil mo herê huzûra başbeqana û cumhurbaşqan û serok û giregirê dewletê mo ji wan re bêjin ji xwe gavana rast bûn. Îdî wê milet jî otomatîkmen wê bara wê rast bê. Haza belagun linnasî, Ev Quran ji însanan re teblîxvanek e. Hatiye nazilkirin ku bigihê wan. Ê naxwe gelî alima wextê ku hûn vê Quranê, ev Qurana ku hûn hifz dikin û hûn dibine hafîzul Quran û hûn bi dengekî xweş bilbilî hûn dixwênin, wextê ku hûn vê Quranê teblîx nekin we wezîfa xwe naniye cih. Weliyunzeru bîhî û deqene bi vê Quranê werine hişyarkirin. Ev Quran hatiye ku miho bi vê Quranê xelkê hişyar bike. Yê eraq vexwar wî hişyar bike, ayeta eraqê nav çavê wî bixe. Yê qumarbaz, yê ku bi qumarê dileyzê ayeta behsa qumarê wî pê hişyar bike. Ê faîzxwer ayeta behsa faîzê wî pê hişyar bike. Ê zinakar ayeta behsa Zinayê jê re bêja ê pîreka rût û tazî, ayeta behsa nuxmandinê û tesetturê û rûtbûnê jê re bêja ê ku bi qanûnê Xwedê emel nake, bi qanûnê beşerî dibe ez ê emel bikim, ayeta behsa înil hukmu îlla lillahî jê re bêja, ayeta ku bê la yuşrîku fî hukmî eheden wê ayetê nav çavê bixe, Xwe Teala kesî Şirîk qebûl nake di hukmê xwe de, di qanûn û nîzamê xwe de. Ela lehul xelqu wel emru, çêkirin jî û emirkirin jî ê Xwedê ye. Tê wê ayetê jê re bêje, ê got bê demokrasî, ê got bê layîqliq, ê got bê komûnîzm, ê got bê sosyalîzm. Tê wê ayetê tê jê re bêje. Ê got li mêj nake, tê ayeta li mêjê tê wî pê hişyar bike. Ê got bi fehşatiyê, bi zinayê ve mijûl e, tê ayeta behsa wê de tê mijûl bê. Welhasil. Weliyunzeru bîhî, Divê ku bi vê Quranê wenne hişyarkirin. Weliyalemû û de ji xwe re deqene ji xwe re zanibin bi van delîl û nîşanê tê de ennema huwe îlahun wahidun. Bi xêra tiştê tê de da zanibin ku Allah îlahekî bi tenê ye. Allah îlahun wahidun, ew bi tenê îlah a. Kesekî dî ji xwe re nekine îlah, kesekî dî ji xwe re nekine Reb. A ji ber vê yekê naxwe wextê ku Quran ji însanan re hate teblîxkirin û însan pê hatine hişyarkirin, wê zanibin ku Allah îlahekî bi tenê ya. Heqê kesî nîne ku dawa îlahtiyê bike. Heqê kesî nîne ku qanûn û nîzama çêbike. Ê ji ber ku alim, warisê pêxember vê Quranê ji xelkê re nabêjin, hemû ayetê Quranê ji hemû kesî re nabêjin û xelkê hişyar nakin, ê xelk radibin dawet dikin dibê demokrasî, bê layîqlik, komunîzm, sosyalîzm, dibê hakimiyet, egemenlik, kayıtsız şartsız milletindir. Ya kaydê ayeta Quranê ma li ku de? Înil hukmu îlla lillahî, hakimiyet ji Allah tenê re ya. Ê nayê gotin, nayê gotin, me negot, me negot, me negot. Ma ayeta behsa li mêjê rojiyê tenê me ji xelkê re got. Ayeta înil hukmu îlla lillahî me negot, me negot. Heta ku êdî ana millet dev ji îslamê qere ana. Hakimiyetê didine demokrasî û millet divê hakimiyet milletindir demokrasî hal xwe bi xwe bila qanûn û nîzama çêkê. Ya va ji bo ku nayê gotin însan nizanin ku Allah îlahekî bi tenê ye. Û weliyezzekkere ulul elbab û deqena ê xweyî aqil ji xwe re ders û îbret jê bigirin. Naxwe wextê ku ev Quran hate gotin û pê hate hişyarkirin wê xelk zanibin, însan wê yeqîn bikin û zanibin ku Allahê îlahekî bi tenê ye û yê ku xweyî aqil bê wê ji xwe re waaz û îbret û ders û nesîheta jê bigirê. Ji xwe yê ku bê aqil bê wek Ebû Cehla wana yê ku ji eks û înadî ve înkarê dikin ji xwe wana aqil nagirin, îbret nagirin. We Teala ji vî camêrî razî bê ku ev ayet anî bîra me em jê re hişyar kirin ayeteke zaf xweş û balkêş e. Xwedê xêra wî qebûl bike. Belê. Ve axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê Rabbil Rabbê Alemê ye.